Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Temaşevanên me di vê dema dawî de carekê din kirya xaniyan buha bûye. Welatî gazinê ji ber vê yekê dikin. Bi taybet welatiyên karker in ku bi rojane kar dikin. Roja wan 50-60 hezar lîreya Sûrî ye lê ema kirya xaniyan bi dolara ye. Yanî kirya herî bilind ya xaniyekî digihêje 100 dolarê Amerîkî. Ji ber vê yekê welatî bi gazin in. Barê welatiyan giran e ji ber vê yekê. Em îro dakevin nava bajarê Qamişlo li Nerîn û gazinên welatiyan di vî derbarî de nas bikin li benda me bin. Merheba ji te re. Merheba ser çavê min siba we jî bixêr we siba taqimê we gişkî bixêr be ser bixêr û selamet be. Serê me. Destpêkê em te nas bikin. Ez Sêf Behrî min ji Qamişlo ji Rojava min. Di nava vê mijara xwe ya îro de em balê dikişînin li ser kêriya xaniyên kirê. Niha gelek xanî hene bi kirê didin. Tevî ku şaredariya bajarê Qamişlo bir tamîm derxist, biryar derxist ku her xurfak bi 10 dolara ye. Yanî sê xurfe hîn 30 dolar dikin. Lê em dibînin ku 50 dolarîn, 75 dolaran, 100 dolarî ne. Hûn vê çawa dibînin? Ev çi giraniyekê ser welat kir? والله ew bi tebîetil hal eno ew ne baş e. Temen em zanin xanî ew xanî wextê tê însankî ji xwe kirê dike ji bo çi ya koçber e ya feqîr e ya yanî wedhekî ji gund hatiye şixul tune meîşet pir e ew ji bo medresa hatiye ew ji bo tişkî hatiye. Ev îstixlala hanê ji qîbelê nas ev tiştana gelkî ne baş e. Lê ino însanê koçber ana gelek alem koçber bûye ji Rojava çûne Kurdistanê û ji Efrîn hatine vê de. Lazim îro biryara îdara zatî tebeniye bikin bi şikil am. Bes ew bi tebîetil hal ne ino di mujtemekê mujtemekê ême em mujtemekê mutexelif in. Em nizanin. Lazim me xaniyê xwe belaş bida xelkê koçbera. Me alî wa bikira wextê em xwedî welat bin, xwedî doz bin, xwedî qediye bin, em tedhiyê bikin ber hemî tiştî de li ino em ji bo mafê welatê xwe kar bikin. Ev tiştana kêm bûye. Li ino sebeb sebeb çi ye? Sebebê wê mal e. El mal huwe ekber musîbeyte di heyata mujtemeyê xasen mujtemeyê kurdî de û xeyrî kurdî û umûmê Sûriya. Giş mal bûye hemî tişt. Îzê wellahî yanî ez tiştê ez dibînim ino xanî bi 100 dolarî temam îro yekî xotik esayîş e ew mozif e di îdara zatî de ratîbî bîna giş 100 dolar e 120 dolar e wê 100 dolarî bidî 20 dolarê çi bikişê îzen wê ev însanê hanê we muerred be ji ku ji fesadê re û mujtemeyê fesadê wextê çê dibe ev mujtemeyê hanê la yumkin ino welatê wî na ava bibe li ino La yumkin en yebnî el mujtema wextê fesad tê de be em welata ava bikin wê binya wî na tehtî wê giş sifir be. Ez îştixaliya xwe diwecihînim ji xelkê ê îro şiqê we. Teb'en ev şiqa hanê wextê tu însankî dixê ya benî adem şiqa te paqij dimîne baş dimîne lazim te pere bidayê lê ino feqîr e û berengaz e koçber e koçber e. Mexûl e em îro xelkê koçberê ê Kobanê û Efrînê û Şehba hatine di medresat razin her her Xurfak pênc şeş mal tê de ne musîbet e. Xanî li Qamişlo pir in. Û xanî pir in. Teb'an ê me ke bi nisbê ji me re yanî. Ema etrafê taîfatê din din de ew kar dike bi terîqa ekter mulaîmen. Xelkê wextê koçber bûn ji Hesekê hatin vê de min ma îhtiramî ji taîfe ew taîf kullu xasen taîfe el-mesîhîye rasen tebenna kir cemî'ê xurfê ên ê û Heyl Wusta ji war vekirin kamîleten. Û gotê bimînin û mefrûş û hemû tişt û firingik ji wan re stendin. Îca em em vê nesîhetê didin ji cemaetê xwe re. Em bi sifetê ino em elaqatê me di vî mujtemeyê de ye. Em xwedî doz in hemû tiştên divê em xwe divê doz in em xidmetê ji miletê xwe re bikin û serkeftin ji welatê me re û tu sax be. Di nerîna te de yanî xwediyên van xaniyan ne yanî Anakê mesela di kirêkirina xaniyan de karekî însanî ye. Însanek ji xwe re feqîr wek te got, koçber bi ji xwe re kê kirê dike. Lê xwediyên van xaniyan ev yek qulab dine wekî ticaretekê ji xwe re nav va Birayê ezîz. Ez sebeb sebeb îro mekatibê eqarê ne. Îro mekatibê Iraqê ê eqarê iltîzamat bike bi qeraratê îdara zatî û qeraratê îdara zatî kes nema tebennî dike bi serahaten pê. Xasten meselen xwediyê molida nefsî şî. Xwediyê molida jî îstiqlala muwatin dike hemû tiştî de û xenî xaniya difna. Îro iltîzam çê bibe ya cema'a ka werin xanî wilo yek di do sê çar pênc. Çima wê xanî tabiq vala Dibê xaniyê min heqê 20,000 dolar yaxî 20,000 dolar 30,000 dolar 50,000 dolar tu koçber nebaye exî tu li welatê xwe ba tu jî bi sehra te bi sehra me ba te dayî de xortkî ew pîreka xwe bera çi xwe tê bizewicin û xaniyê te paqij be û hemû tiştî dir ev giştana giş انعكاس لانه عدم يعني ثقافت tune wextê seqafet hebe û hemû tişt û nerîna wanî welatparêzî hebe اقسم بالله العظيم tiştik tune. Tu dibînî heta îro tisewir yanî va şarê Qamişlo denê beste bi kirê hatine ya bilhelal. Ji bo çi? Tu bestê vedike tu kirê jê diçîn. Ê nehêl beste vebin bera ji xwe re eswaqa vekin, eswaqa vekin, tişta vekin. Ev tiştana. Tema wan hebe, piştgiriyê bidin. Piştê ev tiştana îzin mana te hemû tişt bi girêdayî bi mal re. Û ê me ez dibêjim el mal berî hemû tiştî divê ev însanana Zanibin ino welatê wa çawa ye. Wellahil ezîm dilê mirov xelkê koçberê ê Şehba û ê Efrînê û keza wa meresa ê min cem harênê yanî. Rixm ino rixm ino ez zanim û elel yeqîn tam ino îdara zatî rewatiba dide wa û pera dide wa û hemû tiştî de bes gihan ciyê wa cî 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 nexweş e. Sê aile çar aile di xurfat medresê de ne heqê yek şeş bi di dua bi sê bi çara bi ne gelkê. Bes ez mena dikim ino alem Zanibe ino ev însan feqîrê xaniyê xwe vekin kirê bera bistîne bera ji heqê wî nayê bera bistîne bes ne bi erqama. Îro dolar wextê dolar 50 were xwe ne mişkele bû. Tanyen ya exî dej dolar bixerin ya exî. Dej dolar bixerin ya exî. Welatê me welatê navê yê Sûriya. Sûra em gişkî cemînin bin bin siya wê de. Ji mihebetê selam ji teayuş em giş tewaifî yek in bes em yaxê çima tê her emla Amerîkî ji mir bînê û tê bê ille bi emla Amerîkî û emla Sûrî mewcûd e. Demê ew piçikî qetiyayî bê wê bê xeyom min navê. Ka em ê herin kû de bengil merkezî ji war vekin li Amerîka bînin vê de pera ji war bimedînên û xasin serrafîn. Ew wecih kelimekî li serrafîn xasin serrafîn. Eno yaxê 100 dolarî yaxê 100 dolar gelek e wella ji muwatir e. Ez timena dikim xwediyê xaniya jî piçikî tesahulê bi elemêr bikin. Hemû tiştî. Xaniyê te dibêje 500 dolarî. Ya ku xaniyê te çi 500 dolarî la heqê wî na 300 hezar bû. Xelas ma tê tê ala tu hema tê bi dolara biştexile te heyata xwe dolar nedîtîbû. Ana tu bi dolara tiştexile. Û ev sebeb ev sebeba esasî hiştî em mujteme wextê mujtemeek emla wîna a welatparêzî a a wîna her muqarene bi dewletê Osmar bike wê emlê bîne musîba gelkî mezin e di vî welatî de. Saet xweş. Gelek spas. Spas. Merhaba şere. Serserî mele. Çawa yî? Welat sax be. Dest vekin te nas bikin. Navê min Riyad ji Hara Xerbî. Ser çava. Di nava vê bernameya xwe de em balê dikişînin li ser kirya xaniya. Kirya xaniya kirê ev ê ku alim kirê dikin. Em dibînin ev çend sal kirya xaniyan buha bûne. 75 dolar, 100 dolar, heta digê 200 dolarî jî. Yanî kesê ku ne feqîr bin kiriya yanî xaniya kirê nakin bi taybet. Baş e ev yek çi tadê li xelkê dike li welatiyan? Ê wellahê ku perî hebe cewî adî ye. Bi sevê feqîr bi xwedê jê nayê. Yani tu jê dibê 100 dolar her yani şixulê xwe gişî tê 100 dolar. Yani 50 dolar bijî yani adî ya we got dibê dîsa gelek e. Bes yani ji feqîra re baş yani. Yani 50 dolar îsal îro 500 hezarê Sûrî. Erê 500 dikê ma mecbûr im ka çilo bikim. Yani 50 gelek jî bes adî ne bi 100 û 200 dolar. 200 gelek e. Berê çawa bû berê berî anakê kiryexaniyan eyo xwe bû? Niha kirê bi sed hezarî bû, sed hezarî Sûrî bû, a cara pêncî bû, yanî xaniyê herî xweş 150 yanî tenê girtiba. 150 wê çaxê. Denî ne ne buha bû. Tesîr alemê nedikir 100000 û 105 baş bû yani. A bes nebû wexta deyamê dolar di xanî bi kiryayê 20000 bû. A wexta dolar da erzan bû. Bes ana jî 100 dolar û 200 walla kufr ji xwe. Anik feqîran ji wan ma bela deyn bikin. Yanî îro ratibê herî buha di vê dekê di milyon û nîveke. Yanî milyonekê bide kiriya xaniya cerîmeyê. Xwedê cerîmê bana zinka nas dikim di dewama dişuxulim. Yanî sibeyê dişuxulim heya êvarî bi 200 dolar. Ê ka çi bide mala xwe, çi bide kirê, çi bide pêra, çi bide ew. Yanî zehmet çi divê mal sê bişuxulin. Sê bişuxulin heya ku xwe biqedîn. Ev ev yek tedarîk çawa dike? Tadayek çawa li yanî bi taybet li kesên feqîr ev yek dikevin xaniya. Çilo ya? Yanî tadayek çawa li wan dike? E tada li wan tê bela daxin sera. Yani bela ji mekteba zêdî 50 dolarî kufr ji xwedê ana vî wextî de. Tê her ê bêtir neye. Tu mecbûr î tu bê yaxî bi sedî bijî xem nake. 150 bijî ne mişkile ye ji mecbûrî. Ah. û ji xwe divê tune ye ji bo yanî lê bigerin an û bên xuta buhabûnê ser kêfa xwe bidin. Nerîna te di xelkê xwediyên va xaniya ne ticaretê bi bi xaniyê xwe dikin. Şûna ku meselen alemê têxin xaniya xwe di xaniya wan miqate bin tenê ticaretê pê dikin. Yanî ticaretê pê dikin ha. Wa xaniya dikirin ji bo ji xwe kirê bidin. Ah. Ê ew jî xanî meselen 20,000 dolar 20,000 dolar dikirin. Ê baş yanî gor ku 100 dolarî 50 dolar 75 baş e. Ê ca hinek ji wan nayên feqîr in alem. Di vî wextê de baş e. A di vî wextî de baş yanî heya 50 75 jî baş e. A bes ku bige 150 û 200 bi xwedê ne. Zehmet e. Sûlê derxistin ha. Erê Xala umarên cem te tu çawa dibînî kiriya xaniyan? Xwedê xalo kiriya xanî ji feqîra gelek biha ye. Saniye feqîr qey ji ku dê bînê? Ji feqîra re zehmet û tisax. 150 dolar, 200 dolar ev tehdarîk çawa li feqîra dike? Yani feqîrî qey ji ku dê bînê? Wextê tenê bi qey ji ku dê ya herî dizî bike ya herî nesibê bike alemê ka feqîrî ji ku dê bînê? Saniye feqîrî zehmet e. Saniye îro amil adî çiqas dişxulê? Bira rojê 50,000, 100,000 dişxulê. Ka têra çi dike? Têra doktora bike, embêra bike, nexweşiyê bike, ezîma çêke, feqîr Allah îsanê feqîra bike. Nerîna te de hel çi ye hel, çareserî çi ye? Hel çi Xwedê feqîrî zehmet û sax. Dil bang li aliyê pêwendîdar nake mesela aliyê menî pê ku qerarekê derxînin. Xwedê mekatiba misadê feqîra bike baş e. Neyê mekatiba ê ticar. Erê erê mekatibin mekatibin Xwedê hemû disî mekatiba dê. Yanî çi qewla xelên vi tacir Tacir dike ha tacir dike. Şeş şiqê wan û dist. Îro îro feqîr meze perê bitirê me tu bidê 100 dolarî mecbûr ne zê kirê bikim. Rahmet lê bavê te. Saat xweş. Destê te sax be. Hala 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 î ser çavar ser xas. Merheba Şer Xalo. Ser çavê me. Çawa yî? Sax bê Rabbî. Ev dest pê kem te nas bikin. Em navê min Silêman bavê Memo. Ser çav baş. Bajarê Qamiş. Eh bajarê Qamiş im. Baş. Di nava vê xelika xwe de em balê dikişînin ser kiriyên xaniya. Eywa. Bi rastî gelek xanî di bajarê Qamişlo de hene heta niha jî vala ne û dema ku xelk tên kirê bikin bi kur kiriya wan 25 dolar di 50 bi 75 heta bi 100 dolar jî. Û ev yek çi tade li welatiyan? Xwedê ji te re bêjim însanê feqîr em milet gelkê behdilî. Ew kiriya xaniya, ew bi siara, ew bi heme tiştî gelek behdilî ev alem. Û kes li wan napirsê. Yanî ev kiriya xaniya çaxê 25 dolar bê û tu bikê 100 dolar û ev kes yanê meaşî wî na 30 dolar bê. Wê çilo çêbibê? Ma Xwedê qebûl dike wilo? Milet dom Gerek milet pertî bi ser xwe dibîne ne wî bidehfînê pêş de. Kiriya xaniyanê însanê xerîb tê feqîr lo. Wê bê de zibalê bişixulê hesa wê tiştat bişixulê heta ku du wereqa ji mala xwe zarokê xwe re bînê. Wela kiriya xaniyê min sed dolar e. Şeqe ye. Ê ku lo law ji Xwedê bitirs. Ne dibê malî hev bikin yaxî. Dibê te alî min bikê ez alî te bikim dibê dibê heme alem peve yê girtî ye. Kes napirse li vê tiştê heval. Çima napirsin? Çima vî miletî bi ser xwe dinakşînî, çima wî derdixin ji derve? Ew kesê ku va qanûna çê dike belkî hevalê tirka bê jî kuro. Ne hevalê partiyê. Ême partî a Ocalan e. Partî çaxê ku xuliqî kesî nikarîbû tiliya xwe partî vekê. Em diçûn nîska, em diçûn heme tiştî, me xulamtî dikir, me heme tiştî dikir. Belkî ev insan zanê. Em du rêça xwe venegerine. Berê kiriye xeniya wilo bû di wextê we de, di wextê hûn ciwan. Ne wextê ne wilo bû, na wilo alemê belaş da hevdu. Wilo xaniyê bî camêrî hevalê bi gotaya bi wir têkevê xêra dê û bavên belaş têkeviyê de. Ê bes ne bi ecêb a anha. Anha xera bû yekcar. Xera bû yekcar xera bû heval ne wilo ne wilo ne qanûn e. Em vî tiştê qebûl nakin. Yekî din a me dixayîn bê hevalê tirka bê va qanûna ser me derxê em qîma me nayê. Qîma me nayê vî tiştî ku bikê. Nerîna te de gerek hela baş çi be, çareseriya baş? Hela baş be yanî meselen 25 ya bo 30 dolar. Xem nake. Bera 30 dolar bê ev însanê anê xwe biqedîne. Ev ne rêça partî ye. Ev ne rêça partî ye. Partî vî tiştî qebûl nake. Em bin emrê serok de niştexaliya serokên serê me de ye. Saeta te xweş bi xalo. Nakin. Sax Rabbî. Spas bo te. Merhaba şere. Serçava lo sehret. Çawa ye? Sabir Ehmedê bavê te. Sekem te nas bikin? Eymen ji taxa Qudûr bikim. Serçava. Di nava vê bernama xwe de em balê dikişînin ser kirya xaniya, buhabûna kirya xaniyan. Hûn wek welatî hûn çawa dibînin vê? Xwedê em welatî kirya xaniya zehmet dibînin yanî. Xwedê alemên hene yanî di nav vî miletî de em taxa Qudûrbek de ana dibînin, taxa Enteriyê. Em dibînin yanî milet gelekî gazina dike ji va kirya xaniya. Yanî milet dihesibînin weke yanî ji fikra we ku dewleteke xaric de ne, ne dewleteke xaric de ne em di Qamişlo de ne. Yanî Qamişlo tê bietibirînî yanî weke hepseke dora me bes girtî ye. Yanî ne şixulek ji derve heye merov bişixulê. Ana dibê kirya xaniya bi 150 dolar, 175 dolar e. Xwedê 150 euro jî min dîtine got dane. Li taxa we. El taxa me qudurok 150 euro ana va hazir e ba gumrikê. 150 euro û zilam met'emê dişixulê ka ê çilo bike. Ehlî yanî jêr bişînin wê bide got neşînin wê bikeve şara de. Ev tedariyek çawa dike? Xwedê tedarî ser milet çêdibe yanî. Yanî dexta nefsî çêdibe ser milet. Yanî ana av tineyî me got av tineyî, kehrebe tineyî me got tineyî. Kiriya xaniya jî û biha dikin va xwediyê mekatiba xwediyê eqarata wa jî tavên skura hevala hevala wê ne heval in wey xwedanê eqarata ne xwedanê mekteba ne. Heval derkevin ser wa yanî vê yanî vê mewduê bisekinênin. Yanî milet ya zehedî ji rehê xwe aciz bû milet. Yanî milet dikeve teya xwe dibe ka kiriya vê mehê wê ji kûdekê bîne. Bi Xwedê diheyirê kiriya yanî kiriya xwe vê heyvê bide adî difikire. Da pênc roj çêbû da bi adî difikire. Erê wala. Taybet kesê ku bi roja dişixule bi 50 hezarî bi 60 hezarî ev e rewşa gelekî zehmet dibe. Bi Xwedê hema va em ê herin sûka emala hema meyzên. Bi Xwedê yanî carê 50 jî nîne. Bi Xwedê hema li ber wê sîkê ji xwe rûniştîne. Kar jî tune ye. Nîne nîne na bi Xwedê wa ana em te sûka emala ji xwe re rewşa wa meyzê ka çilo ne. Ber wê sîkê xwe dirêj kirine. Erê welleh. Baş e. Di nerîna te de hela munasib çi ye? Xwedê hela munasib heval yanî bigerin nav va mekatiba xwedanê va eqarata bênin civînkê ji war çê bikin yanî hetkî ji war deynin. Te fêm kir çilo? Xwedê mektebê meselen va xwedanê xanî dibêje te bid 50 dolarî. Ma çima tê dibêje bi 100 dolarî? Çima tê dibê bi 90 dolarî? Tu bi serê xwe dike ma? An heval pê vê mewduê kevinê wê karibin vê mewduê bigirin. Berê jî temîm derxistibûn gotibûn her xurfak bi 10 dolar e. Yanî heger malek sê xurfe bin bi 30 dolarî ne. Bes kesek yanî pabendîbûnê vê temîmê nake. Na na nîne nîne ev çi 30 dolar 40 dolar nîne. Yanî tê bi 100 dolarî banî pê bifikir. Eh. Belê nîne ev yanî hevala got 30 dolar yanî heyvê bi 30 dolarî 20 dolara bi 25 dolara bi ev çi nîne na. Hema em ê taxa Qudûr be bigerin Enteriyê bigerin heta rexê mehmeqiya ser hizamê em ê bigerin. Ku te xanîk heta bi 50 dolarî jî dît te çi divê ez. 50 dolarî jor de ne. Erê bi Quran. Belê wallah. Destê te sax be. Ser serê min ser çavê me lew selet bi xêr hat. Merhaba ji te re. Ser çavê min ser Tu çawa yî? Sax bi Xwedê ji te razî bim. Ez bikim te nas bikim? Xwedê navê min Husên bavê Raman e. Ji bajarê Qamişlo. Ez ji Qamişlo me. Baş. Di nava vê mijara xwe de em behsa kiriya xaniyan dikin. Buhabûna kiriya xaniyan. Bi taybet di van çend salê dawî de kiriya xaniyan zêde buha bû. Bû dolar, 75 dolar, 100 dolar. Ev yek karîna welatiyan çawa yanî çawa tehemûl dike? Ê bi Xwedê gelek jê yanî ana meselen hene feqîra amil in yanî ji wan naqedin meselen ser dolar bidin. Îro roja xwe meselen 50 hezarî distîne. Jê naqede meselen û herre 50 dolarî, sed dolarî bide. Ev tiştaya gelkî zehmetiyê pê dikişîne. Gava ku meselen şixulê me ser dolar baya, me zanîba ku meselen roja me me 50 dolar bistendaya, me zanîba me jî wek vê xelkê meselen heyva me bi dolar ba, tiştê me bi dolar bana, xweş bû wê çaxê, ne mişkile bû. Bes ana em zanin û em tev di perê Sûriyê em distînin. Roja me 50 hezar e, 40 hezar e. Ê ka wê ev însan wê bê, wê meselen kiriya xanî sed dolarî bide, Encax ji kiriya xanî re bişuxile, ji tişkî din re naşuxile yani. Wekî din wê zarok wilo bimînin, wê malbat wilo bimîne. Her tişt wan re tedî lazim yê malê hene, mesela her tişt malê re lazim yani. Yanî bi taybet ev karkerê ku bi roja dişuxilin, amilê bi roja dişuxilin. Roja xwe bi Sûrî distînin û kiriya xaniya bi dolar didin. Wilo ye. Yani îro roja xwe mesela wê wî bibe mesela sibê zû heta êvarê wî bişuxilîne ji bo xatirê 50 hezarî. Ev însan wê bê 50 hezar wê Malê, malbatê wê jê re bixwazin meselen zeytê, şekirê, çayê her tişt jê re lazim e. Wekî din mana wê kiriya xanî wê ya taliya vê heyvê wê deyn bike ya wê ji hinka bistîne ya wê ka bine bê wê ça bike. Yanî gelek daxwaziya me heyî meselen wek dibêje bi şekil am em dibêjin. Yanî ana ez bi xwe ez di xaniyê kirê de me bes bi xwedê xwediya xanî yanî qîza ciwamêr yanî wed'ê min diqedirîn. Bes hinek hene naqedirîn bi carekê re. Yanî ke wek rehme yanî wek dibêjit bêrhemu ba'dekum fil ard yerhamkum min fis sema rehme jî baş yanî însan rehmê li hevdu bike li birê xwe însan bike însan hene cem wan tune bi carekê re cem wan tune qedrî bigir tu naxwazî jî hetek tu alî bike kiriya xanî pişkekî lê arzan bik bik bi sûrî madam rojayî bi sûrî lê bik bi sûrî meselen tiştin hene ser her ya her tiştî bûyî ser dolar meselen ê roja me ne bi dolar e ê me roja me bi sûrî têm distînin. Te wekî te got yanî gerek rehme hebe, gerek qedir hebe navbera hevdû de. Lê em dibînin ku xwediyê xaniyan kiriya xaniyan guhertin wek tîcaretekê ji xwe re. Ew ana meselen qisûrê efû bik vay ana ehlê menê serê kaniyê, ehlê menê ji Efrînê. Qisûrê efû bik ne bes bera kurd bin bera çi bi meselen ke însanetî. Hatin ji wan welata hûn dixwazan tev di perîşan bûne, tev di baz dane. Ji ber vî şerî, ji ber wan çeta meselen baz dane. Hatin hinek ji wan naqede, hinek ji wan perê xwe bi xwe re nanîn. Yan ne giya ku perê xwe bide ser hev, meselen tiştê xwe bide ser hev û xiradê xwe û firaxê xwe û tiştê xwe bifiroşe. Hat vir heta hesîrek ji vir anî, tiştek ji vir anî. Yanî bi rastî qisûrê efû bi gelek zehmetî kişand. Û kiriya xaniya jî ser wan çik bû. Ya wek însanê ku got meselen bû bû du taq li ser wan yanî. Yanî giranî gelekî giranî li ser wan çêbûyî. Daxwaziya me bi Xwedê em bi şekil am ji miletê xwe tev dêr dibêjin, ji Rojava tev dêr e. Êk dilê ji Xwedê re bi bera ku mesela alî birê xwe bike, kiriya xanî lê buha neke, hebkî bera li ber min re yanî guneh e mesela ev însan. Yanî em Saet xweş. Hate xweştir ser çavê min, ser serê min. Merhaba ji te re. Wey hele ser çava bo û qenata wê jî. Gelek spas. Tu çawa yî? Rewşa te çawa yî? Elhamdulillah baş elhamdulillah. Dest bikin te nas bikin. Zekî Mecîd Ebû Dar e. Ji bajarê Qamişlo. Ji bajarê Qamişê ji Xara Xerbî. Baş. Em ê behsa xaniya li taxa Xerbî bikin. Rewşa wan çawa yî? Esarê wan çawa ne? Kirîn yanî. Kirîn û firotin dest bikin em ê behsa vê bikin. Bi Xwedê xanî buhan xanî. Yanî şiqe ne di binya 30 50 heya 40 lîre ne. Û xanî erebî jî hene yanî yanî ji 25 û derkev. Ah û bi jor di. Ah. Eqara çawa ne? Erd erd li van dera tune ne erd? Erd hene, erd hene. Ê ser mujbî erd mîne, erdê bi kaxete bin, kaxetê wan nîzam bî bin. Buhayî ê tehrîb bi erzan e. Ah. Baş. Em ê werin ser kirya xaniya. Eh. Kirya xaniya a herî anakê ku alem ca dest bi xaniyê kirê kirin, dikevin xaniyê kirê de. Kirya xaniya li taxa xerbî çawa ye? Bi xwedê kirya xaniya buhayî, ew jî buhayî. Yanî bi sed dolarî, bi 150 dolarî divêm kir. Yanî xwedê gelkî buhayî. Ha. Û gerek ser bisekinin. Yanî gerek mesûl ser bisekin, ser vî tiştî bisekin. Gunê alem feqîrin alem. Ji wan nayê. Yanî sed, 150 dolarî heram. Ha. Îro roj ez wekî karkerekî, wekî amilekî ez ez dişoxilim. Roja min 50 hezarê Sûrî ye. Ez sekem xanîkî kirê di bi sed dolarî. Yanî ev yek tedarîk çê dike. Berê wella. Ê wellahî heram lo guneyî. Yanî ana însan lo yanî wer mehayî milyonek tuneyî. Milyonek tune vay gelka em nazik niye ji me ji alê me zarokê me yanî milyonekê nasîn kiriya xanî di milyon werqa ê cerîmet lo. Cerîmet yanî. Gerek ser bisekinin ser vî tiştî bisekinin. Ah. Gerek alîkarî di nav hevdû de hebe. Berê alîkarî gerek na millet jî hebe, millet jî tehdê neke. Em zembê milletê jî. Ah. Yanî anekê bi taybet bajarê Qamişlo koçber lê hene, Efrînê, Serê Kaniyê, Girê Spî lê hene. Gerek biçekî rehm hebe lê em dibînin xwediyê xaniyan wekî qulipandine taciriyê bazirganî. Berê wallah wilo yî. Wallahî gerek rehm hebe yanî millet Şerpeze bûyî, muhacir in, te fêm kir çilo. Ê bê xanîkî bigere xanîkî bi sed, 150 dolarî cerîmet e. Eh, gerek em musaeda hev bikin. Li vê dekê tadariya herî mezin yanî li wekî ku me got li xaniyên kesên ku dikevin xaniyê kirê de. Li taxa Helîliyê gelek xaniyên kirê hene li vê dekê. Bi Xwedê xanî hene, peyde dibin hene. Ê bes îca alemin hene feredna. Tên dawa xaniya dikin ferada xanî xerbiyê li lê lîkî yanî ser teleb dimîne yanî te fêm kir? A yanî wê bêr siyahî wê hinek bêr xerbî hinek bêr kurnîş erê. Em dibînin tu li mekteba Eqarî rûniştî gelek kes tên xaniyê xwe didin ber kirê. Mezbût a hene ê din kirê jî û ê gotên xaniya xwe didin kirê ê gotên difirojin feradna a wilo hene. Kirîn û firotina eqarata çawa yî îsal bêtirî xwe? Bi Xwedê buhayî. A buhayî xanî buhan xanî. Kirya wan buhayî, firotin buhayî, eqar buhayî eh. Alem dikirin? Ê bi Xwedê hinek hene dikirin, hinek ji hinek ji wa tên ku bikirin, hinek feredna ê kirê ji wa tê bes gel ê gelek ji wa nayên. Eh. Daxwaza we çi? Daxwaza we ku piçekî ev barsivik bibe. Daxwaza me divê heval ser vî tiştî bisekinin. Ne bi tanişîn, tanişîn vî tiştî. Yanî ana meselen av wê bên alim derke mesîra bere diroja pîrek derketin tanişandin gerek newlo bi. Karaba tanişîn. Yanî îtirafê bi însanan nakin lo. Yanî gerek newlo bi. Yanî ez ana bêm dawa avê bikim a xem nake heval dawa mazê a hevala vala vala. Gerek ev tişt yanî tune bi. Em ceddî lo. Gerek ew ceddî bin ser vî tiştî bisekinin. Ê nasekinin. Daxwaza dawî tu bixwaz bêje? Daxwaziya dawî ez dixwazim ez dixwazim ku em mesûlê ku li ser avê bû li ser karebê bi li ser xaniya bi yani ceddî ser vî tiştî bisekinin. Ne însankî muwatin here devê deriyê wî îtiraf pê nekin û ew însanê ekîd şehîdê wî hene di şehîdê hene birîndarê wî hene. Devêm kir çilo. Ah. Ez dixwazim ku li ser vî tiştî bisekinin. Ev xwîna alemê av xwîna millet e. Karebe xwîna millet e. Gerek ser vî tiştî bisekinin. Ah. Saet xweş. Wey hela ser çava û silav û rê jî ji bo qenata wê jî. Wey hela ser çava. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn em daketin nava xelkên bajarê Qamişlo, nava kolan û bazarên wê me nirxê xaniyên kirê an jî bilindbûna xaniyan kirê yê ku di nava bajarê Qamişlo de me pirs kir. Bi rastî jî Welatiyên bajarê Qamişlo gelkî bi gazin in, bi taybet kesên ku di xaniyên kirê de jiyan dikin, dibêjin ku ew wekî karker. kar dikin, rojane bi 50 60 hezarê Sûrî yan jî bi lîreya Sûrî kar dikin lê nirxê xaniyên kirê jî li bereberî wê bi dolar tê. Ev jî bargiraniyekê zêde li ser milê wan çêdike. Da ku em sedemên vê yekê nas bikin, sedemên buhabûna xaniyên kirê. Niha jî me berê xwe daye mektebek eqarî, em ê zêdetir zanyariyan di wî derbarê de bigirin. Birêz merheba ji te re. Çavê min sir. Çawa yî? Destpêkê em te nas bikin. Mekteba Mistefa ez ji ez ji bajarê Serêkaniyê me taban. Baş. Em dixwazin destpêkê rewşa eqarata li vê dekê nas bikin. Rewşa eqarata çawa ne? Xwedê rewşa eqarata ev heyî teqrîben heft meh buhabûn pir çêbûyî tê taban. Yanî salê şûnî şeqa a Elazmî meselen mesaheta wê 130 ba bi 17 18 hezara bû. Îsal bûyî meselen 28 hezar. Nas bişto yanî ji ka ji dexta li ser Qamişlo çêbûyî ji penaberê me yê te dî mantîqî her kes berê xwe divir. Ka ji daketina dolar te dî dolar jî dadikeve nas bişto. Yanî ana buhabûnek yanî bi rastî ne tebî. Baş e. Esbabê vê buhabûnê çi ne? Bi muqabilî ku berê hûn berê got te got berê erzan bûn ev heye çend meh berê ev çend meh carekê din esbab çi ne? Ya esbabê wê ana bêtir dibên inu dolar daketî eqar jî pê rabûyî û zextek jî ne tebîî ser Qamişlo heyî bi rastî yanî xelkê me yê Efrîn û Serîkaniyê û gelek hinek ji Reqanê hinek ji Kobanê tê dî ew şerê ê ê Seda Tişrînê çêbû bêtir hinek ji wir jî reviyan vir. Hinek xelkê me ê ji Hesekê heta ji ber avê direvin te nas Mişto. Yanî sedem bi rastî Qamişlo tenê wa zext ser heye rastî zexta eqar yanî. Ana kirê yanî bûyê gelekî mustehîl yanî. Ne hew buhayî tu neyî. Yanî berê li etrafa meqûl bû esar meselen bi Sûrî bû. Te nas kir heta dolar têdî 15 bû jî yanî te xaniyekî li Hilêliyê wan dêdî bi sed hezarî bi 150 hezarî van esarê wa ya. Te nas kir bes ana yanî peyda nab. Rastî ana tune yanî xaniyekî. Buhabûna wan jî anakê xelk dibêjin kiriya xaniya bûyî bi 150 dolarî bi 100 dolarî jî û tune ne. Na 200 dolar me bi rastî nedî cem me hîn nehatî firotin û 150 efwan nehatî ajarkirin 150 jî na. Bi sedî bû berê bi 75 bû. Yanî ev hey şeş heft heşt meh xaniyê kirê ê min di riya min re nehatin. Bes berî berî van van meha hebûn yanî bi sed dolarî bûn 75 dolara bûn te nas bişlo. Yekon dolar jî wê çaxê bi bi 15 hezara bû te nas bişlo. Ya sedemê wed'ê ê diqa dirê Qamişlo wa dexta li ser mintîqê ka ji ber xelkê hingî pir tên ka ji ber daketina dolar ji bi vana her duyê yanî bi rastî. Baş e em werin li ser wê yekê jî meselen tu dibêjin ku xaniyên kirê nemane. Ev yek dide xuyakirin ku wekî çawa pirbûn çêbûyî daca sûkaniyê çêbûyî. Taban ha taban anaka pirbûna xelkê di Qamişlo tiştekî ne tebîî yanî. Anaka tu şara cada Amûdê tu nikare xwe bike illa tê bisekinî yanî ji ber dexta xelkê. Yanî ana tu neri şarê meselen ev harê me yanî bûne zextek ne tebîî ser wan. û hinek henî jî ji xwe nadin ê ji Ewropa jî ji xwe re dixwazin yanî li vê de yanî wek dibê ehlamê me re ino wê xweşbûnek çê bibe ka belkî înşallah xweş bibe. Yanî her yek dixwaze vegere mintîqa xwe û welatê xwe. Daxwaz li ser xaniya çawa ye bi taybet di vê vê wextê de? Xwedê pir ana talebat pir in ser şeqa xaniya erebî kerrîn taban. Kirê ji xwe ana ê me li cem e bi rastî ev bûyê serê şeş heft meha me xanî kirê neda. Bes ke kirrîn telebe pir in ser. Reqabê li ser vî tiştî heye? Ser bi taybet ser kirê meselen tu dibêjim niha bûne sed 150 dolar bi taybet berê jî qanûn hebû ku her xurfak bi 10 dolara bi balê bi bikirê. Ev kes teqeyîdê vê yekê dike? Xwedê hinek dikin hinek mişkile çilo meselen ana tê her xanî kî meselen kirê bike heqê xanî meselen şeqê 40 hezar dolar ya 35 hezar dolar yani meha wî 100 dolar nas kuştu. Ê me zêdê sedî me ne ne tun giş wa bû yani ê herî buha sed bû. Ez şer berî heft heşt meha dibêjim. Ama ana yani ana şeqa heqê bûyî 50 hezar 55 hezar yani kiriya wê dibin se 100 dolar 125 dolar vay. Taban müşkile ku de yani müşkile rawatib erzanin ê muwazzif karê xelkê ne ew kiriya a. A karibin bidin wê pê bieyşî jî ma ne ew giş kirê tenê ye ha. Te nas kir? Xwedê Teala ferecê li me kişa veke. Gelek spas bo te. Çavê min hat ser serê ser çavê. Ser. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn ev gera me di nava bajarê Qamişloyê de bû. Me welatî dîtin kesên ku di xaniyên kirê de ne bi taybet gazinan ji wê yekê dikin ku êdî xaniyên kirê buha ne dikêşin sedê dolar yanî 100 dolarî heta 150 dolarî ev yek jî barekî zêde giran li ser we çêdike. Temaşevanên me ez dixwazim wê yekê bêjim ku beriya demekê şaredariya bajarê Qamişloyê biryarek derxist tê de nirxê xaniyên kirê diyar kir ku êdî her xurfeyek bi deh dolaran yanî xurfeyek çar an jî malek çar xurfe tê de bin hêjaya çel dolarî lê em dibînin ku tu kes pabendiyê bi vê biryarê nake û êdî her xwediyê xaniyekî ji cem xwe ve xaniyên xwe bi nirxekî buha dide bi kirê wekî ku bazirganiyên dikin. Me berê xwe da şaredariya bajarê Qamişlo jî ku em zêdetir sedemên vê yekê bigirin, her wiha rêgiriyên li ber vê yekê. Lê şaredariya bajarê Qamişloyê nexwest ji me re biaxive û nexwest ku sedemên vê yekê ji me re diyar bike an jî rêgiriyên ku dê li pêşiya vê yekê bigirin jî Di derbarê vê yekê de ji me re neaxivîn. Temaşevanên me li vê derê jî em digihêjin dawiya xeleka xwe heta xelekekê din bimînin şad û bextewar.